Ger Kurd yekgirtî be çi hêzek neşêt û nikare bişkînî. Ew e axiftina Brett McGurk, şandeyê taybetiyê Barack Obama ji bo hewpeymaniya navdewletî ye ku du heftî beriya niha û paşî rizgarkirina Şingalê arasteyê hêzên Kurdî kir. Ew axiftina McGurk di demekê de ye ku hêzên Kurdî li ser çawaniya girtina Şingalê di şerek giran yê ragihandinê de ne. Ji aliyekê partî dibêje tenê pêşmerge tevlî wê êrişê bûye û ji aliyê din ve PKK, Yekitî, Goran û hêzên dî behsa rola hêzên PKK û YPG'ê dikin. Di heyama yek salê çûyî de ji ber serkeftinê hêzên Kurdî li hember çekdarên DAIŞ'ê di Başûr û Rojavayê Kurdistanê bi berdewamî ji aliyê serok û berpirsên welatên Rojava, mehta Kurda û hêzên Kurdî hatiye kirin. David Cameron, Serokwezîrê Brîtanya çend roj beriya niha li parlimana wê welatî ragihand hêzên Kurdî hêza pejayiya wan in li navçeyê. Rûsya ji ku demekê bi hêzeke zêdetir hatiye navçeyê her wek welatên Rojava mehta Kurda dike. Vladimir Putin Serokê Rûsya di civîna salaneya Netewên Yekgirtî de bi eşkere mehta rola Kurda kir û nihe vê gavê ku peywendiyên Rûsya û Tirkiya têk çûye, hindek ji berpirsên Rûsya bi eşkere behsa piştewanî ji Kurdan dikin. Xêncî wê yekê jî gelek caran berpirsên welatên Rojava behsa wê dikin ji bo berangarbûna DAIŞ'ê hewce ye bi rêkirina hêza pejayî nake, ji ber ku hêzên Kurdî dikarin li ser erdê rola hêza pejayiya wan hebe. Hevdem digel mehtkirina hêzên Kurdî bi berdewamî gazinde ji hêzên Iraqî û hêzên opozisyona Beşar Esed dikin ji bo ku nekarîne berengarê DAIŞ'ê bibin. Xuya nake di heyama sedsalên derbasbûyî de hindî îsal nêrîna civaka navdewletî li hember Kurda baş bibe. Lê Kurd di nav xwe de tûşî nesaxiyekê bûye ku gelek caran hozanvan û nivîskarên Kurd bi derdê Kurda didene naskirin, ev jî derdê nakokî û duberekiyê. Civaka navdewletî rizgariya Şingalê bi destkeftiyeke mezin di şerê DAIŞ'ê didene pênasekirin. Lê di nav Kurdistanê de hêzên Kurdî mîna eşîretên salên bihorî de li ser destkeftên şer ketine du canê hevdu. Civaka navdewletî gelek cara mehta aramiya Herêma Kurdistanê kiriye li hember navçeyên Iraqê. Lê belê hêzên siyasiyê herêm ji ber nakokî û hevrêkiya siyasî bi destê xwe mijûlî têkdana wê aramiyê ne. Parliman ji kar ketiye, postê serokatiya herêm nakokî li ser heye. Azadiya ragihandin pişve çûye, krîza darayî û çendîn krîzên dî di rojevê de ne û çi hewleke baş ji aliyê hêzên siyasî nayête dayîn ji bo çareseriya pirsgirêkan. Beriya niha gelek caran Kurda gazindeyê wê dikirin ku hikûmeta navendî dirafê nefta Kurdistanê ji bo tepeseriya Kurda bi kar tîne. Lê nihe vê gavê ku nefta Kurdistanê ketiye destê Kurda, lê ji ber xwedûk û nezalalbûn û bihêznebûna rêvebirina siyaseta neftê, careke dî eger heye nefta Kurdistanê bibe belaya Kurda. Gelek caran serkirdeyên siyasiyê Kurd gazinde ji serkirdeyên berên Kurd digirtin ku ji ber hevrêkiyên navmala Kurdî derfet ji dest dane lê çima serkirdeyên nihayê Kurd bîra wê nakin ku neviyê wan di pêşeroja de yê çawan behsa rabûn rûniştinê wan yê bikin. Di demekê de ku serkirdeyên Kurd çi caran bi endazeyê îro derfeteke mezin li ber destê wan nebûye, bi gotina hindek ji çavdêran pê diçe, paşî davî hatina şerê DAIŞ'ê ev derfete ji dest biçe.